Ji arkê silav li we bin temaşevanên birêz bultena taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dest pê dike. Di sêzdehê vê mehê de Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê civînek taybet li dar xist. Tê de biryar da ku çekdaran ji nava bajarên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî derxînin. Ji aliyê xwe ve jî Wezareta Berevaniya Hikûmeta Sûriyê ya Demkî daxuyaniyek belav kir, tê de tekez kir ku çekdar dê werin derxistin. Bêhtir pêzanîn di vê raportê de. Wezareta Berevaniyê ya ser bi Hikûmeta Sûriya Demkî ya Opozisyona Sûriyê daxuyaniyek derbarê vekişana çekdaran ji bo derveyî bajaran li herêmên di bin destê wan de belav kir. Wezaretê di daxuyaniya xwe de ragihandiye ku piştî grûpên çekdar yên Artêşa Niştimanî di karê xwe de bi ser ketin, wezaretê bi berdewamî bi fermandaran re rewşa giştî li wan herêman dişopand û ew wekû Artêşa Niştimanî û Wezareta Berevaniyê û herwiha Desteya Erkanan li sivîlan dinêrin ku wekû bira ne û divê werin parastin û rawan, romet, mal û milkên wan jî werin parastin. Li ser vê yekê jî çekdarên Sultan Murad û Hemzat yên ser bi Feyleqa Duyem biryar da ku navendên xwe ji bajarên Efrîn û Serê Kaniyê yên Rojavayê Kurdistanê ji bo eniyên şer veguhêzin. Herwiha Feyleqa Siyem jî beriya demekê bi destpêşxeriyeke wiha rabû û navendên xwe ji bo derveyê Efrînê veguhestin. Daxuyaniyê tekez kiriye ku ew gav ji bo dabînkirina rehetiyê ji bo sivîlan li her herêmekê di bin destê wan de tê û ew wê yekê pîroz dikin ku cihê rast yê çekdaran eniyên şer in da ku sivîl ji dijminan werin parastin û her sê feyleqên Artêşa Niştimanî dê cihê baweriyê bin û dê ewlekarî û rehetiyê ji xelkê re dabîn bikin. Ji aliyê xwe ve jêdereke taybet ji ARK'ê re da zanîn ku di sêzdehê mehê de Desteya Serokatiya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê civînek li dar xist, tê de mijara derxistina çekdaran ji nava bajaran gotûbêj kir. Jêderê tekez kir ku her yek ji Nesr El Herîrî serokê nû yê Îtîlafê û cîgirên wî Doktor Ebdulhekîm Beşar, Ruba Hebûş û Uqab Yehya û Emîndarê Giştî Ebdulbasit Ebdulletîf amade bûn. Her wiha di rêya înternetê re her yek ji Serokê Hikûmeta Sûriya ya Demkî û Wezîrê Berevaniyê beşdar bûn. Di civînê de biryar hate dan ku çekdar ji nava bajaran derxînin û diyardayên çekdarî ji bajarên Efrîn û navçe û gundên wê, her wiha Serê Kaniyê û Girê Spî jî nemînin. Ji dema ku her yek ji bajarên Kurdî, Efrîn, Serê Kaniyê û Girê Spî ketine di bin destê çekdaran de, di her taxeke bajêr û kolaneke gundan di malên Kurdan de wan çekdaran ji xwe re kirine navendên leşkerî û bi bihaneya parastina sivîlan bacan li ser wan disepînin. Tevî wan îdîayan rojane binpêkirin ji teqîn û kiryarên nemirovî têne encamdan. Her dem çavên şêniyên wan herêman li wê yekê ye ku ev biryar têkeve warê cîbicîkirinê de û der bi der vegerine ser mal û milkên xwe. Piştî biryara hikûmeta Sûriyê ya demkî ji derketina çekdaran û bi dawî anîna diyardeyên çekdarî, hin grûpên çekdar dest bi derketinê ji bajaran kir. Li gor perçe vîdeoyek ji Efrînê ber bi destê Arkê ketiye, tê de çekdarek ji grûpa Hemza dibêje ku wan dest bi valakirina navendên leşkerî kiriye. Heman çekdarê Hemza tekez dike ku yek ku ew yek piştî biryara fermandaran ji derketinê ji bajaran hate ji aliyê xwe ve jî jêderên xwecehî ji Serêkaniyê dan zanîn ku hin çekdar ji bajêr derketine. Belê temaşevanên birêz em ê li ser vê babetê rawestin li ser proseya derketina grûpên çekdar yên ku li her sî navçeyên Kurdî dimînin Serêkaniyê Girê Spî û Efrîn bi biryarekê ji aliyê hikûmeta Sûriyê ya demkî ve bila ez zanyariyên zêdetir ji mêvanê xwe wergirim. Birêz Ehmed Osman nûnerê grûpa çekdar ya bi navê Sultan Mûrad di Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de birêz Hevdema te baş be. Spas ku tîro mêvanê me ye. Di destpêkê de piştî ku hikûmeta Sûriyê ya demkî biryar da ku grûpên çekdar ji her sî navçeyên Kurdî derkevin, gelo ew grûpên çekdar yên ku li wan ku li her sî navçeyan dimînin dest bi vekişanê kirine, çi Efrîn be yan jî Serêkaniyê û Girê Spî be? Beşê duwem ji pirsa min ew grûpên ku wê vekişin ji wan her sî navçeyan wê berê xwe bidin kwî derê? Gelo navçeyek destnîşankirî heye ku ew grûp wê berê xwe bidinê li wê derê bi cî bibin? Kerem bikin. بداية طبعا نحن في فرقة السلطان مراد وفي الجيش الوطني بشكل عام Di destpêkê de em li Firqeya Sultan Murad û Artêşa Niştîmanî de. Piştî gotûbêjên dirêj me biryar da, da ku ji nava bajarê Efrînê vekişin û êdî çekdar di nava bajaran de new nedîtin û me daxuyaniyek di vê derbarê de beriya sê rojan belav kir û me dest bi proseya vekişanê ji nava bajaran kiriye û tevaya grûpên çekdar wê biryara vekişanê bi cê bi cê bikin. Ew grûpên çekdar yên ku ji nava bajar vekişin wê berê xwe bidin sengeran û bajar wê radestî polîsên leşkerî û medenî werne kirin da ku ewlehiya bajaran dabîn bikin. Baş Birêz Ehmed, biryara vekişanê wê tevaya grûpên çekdar li xwe bigire yan bi tenê her du grûp, grûpa Hemzat û Siltan Murad bi tenê wê li xwe bigire ku ji wan navçeyan vekişe? كما ذكرت لك منذ قليل تخرج كافة Wekî berî niha jî min aniye ziman, li gorî biryara hatî standin tevaya grûpên çekdar wê ji nava bajaran vekişin û proseya vekişanê dest pê kiriye û bajar wê radestî polîsên leşkerî û medenî werne kirin da ku ewlehiya bajaran dabîn bikin. Pirsa min dawiyê Birêz Ehmed, bi nerîna te heta çi radeyekê wê pabendî bi biryarê were kirin û derbarê mal û milkên welatiyên Kurd yên ku li wan navçeyên Kurdî dimînin ku wekû bingehên leşkerî ew grûp bi kar tanîn wê were radestkirin ji bo xwedanê wan. Ev beşê yekem e. Beşê duwem jî tu demek destnîşankirî heye ji bo derketina tevaya grûpên çekdar yên ku li Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê dimînin ya na? نحن لم نضع جدول زمني لمدة معينة لمدة 5 أيام أو 10 أيام ولكن نحن بدأنا Tu demek ji bo vekişana grûpên çekdar ji bajaran nehatiye destnîşankirin. Li bajarê Babê tevaya bingehên leşkerî radestî encûmenên xwecihî hatine kirin û mal û milkên xelkê wê bo xwedanên xwe vegerin, ji ber ji mafê wan e vegerin ser mal û milkên xwe. Gelekî spas ji bo mêvanê me Birêz Ehmed Osman, nûnerê grûpa çekdar ya bi navê Siltan Murad di Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê til gel me bû gelekî spas li ser amadebûna te. Encûmena gundê Dêrona Axê ya bi ser xwecihiya Şehîd Nisredîn Birhik li 40 Axe û Aliyan ya ser bi Enekesê ve Doh roja çarşemê êvarî li Dêrona Axê civînek li dar xist. Tê de rewşa rêxistinê û hejmarek doseyên siyasî gengeşe kir. Bi beşdariyek berçav ya jinan ew civîn birêve çû. Di lêdwaneke taybet de ji bo Arkê endamê Desteya Serokatiyê ya Encûmena Xwecehiya Şehîd Nisredîn Birhik Ebdî Şindî behsa hurguliyên civîna Encûmena Gundê Dîrona Axê û mijarên li ser hatiye rawestandin dike. Dêrna axê re me çêkir piştî nexweşiya korona hinekî sivik bû. Me ev gund lev da hevdû. Tebe li cem me gundê Dêrna axê gundek gelkî muhim e bi nisbet Meclisa Wetenî Kurdî. Gundek tarîxî ye. Ji tesîsa Partî 57 heta îro karê rêxistinî siyasî ji Dêrna axê Xilas nebûye, kesin wetenî ne, welatparêz in. Me beşek baş ji keça û xorta hazir kir, em li ser mesailê siyasî, mesailê iqtîsadî, mesailê yekîtiya Kurda xwe bi xwe em ser sekinîn. Daxwaza va hevala tev de ew e ku Kurd bibine yek, ji bo pêşeroja Kurda hinekî zelal bibe û Kurd karibin bêhtir dîfaê li ber mafê miletê xwe de bikin. Ê me careke dî em takîd dikin ku dêrna axê vê bi nisbet me careke dî muhim bê û em ê istimrar bikin di karê xwe de û di civatê xwe de û em ê pêş bixin vê civatê di rojê werê de. Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê li bajarê Amûdê cemawerê Kurd ji bo amadebûn di semînarekê de vexwendî kir. Di vexwendineke fermî de Encûmena Xwecehî li bajarê Amûdê cemawerê Kurd Ji bo semînarek taybet bi dawîn pêşveçûn û pêşhateyên navxweyî û herêmî û navdewletî ve xwendî kir. Semînar ji aliyê endamekî Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd ve wê were pêşkêşkirin. Semînar wê roja şemiyê hîjdeyî vê mehê 2020 an li Hola Seyran li Amûdê wê were lêdarxistin û vexwendin giştî ye. Bi sedema guhertina nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj rewş xirabtir û zehmettir dibe, xelk bi zehmetî jî debara jiyana xwe dikin. Nûçegihanê ARKê da zanîn ku îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê nirxê yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî bi 2260 lîreyan tê kirîn û bi 2280 lîreyan tê firotin. Hevdemê derketina krîzanan û kêmbûna ard li Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya PYD'ê hewla hinardekirina genim ji bo rejîma Esed dike. Silêman Barûdo berpirsê aborî di Rêveberiya PYD'ê de eşkere kir ku niha Rêveberiya PYD'ê û rejîma Esed derbarî hinardekirina genim ji Rojavayê Kurdistanê ji bo deverên di bin kontrola rejîma Sûriyê de di peywendiyan de ne. Barûdo serbar kir û got ku tevî berdewambûna peywendiyan e navbera her du aliyan lê heta niha rejîm û rêveberiya PYD'ê negihiştine tu encamekê ji bo hinardekirina genim ji bo deverên di bin kontrola rejîmê de. Berpirsê PYD'ê got eger her du alî gihiştin rêkeftinekê di vê derbarê de bêguman PYD amade ye ku genim ji navçeyên kurdî bo deverên bin kontrola rejîma Esed de hinarde bike. Belê temaşevanên hêja niha jî bi awayekî zindî bi awayekî rasterast ê berê xwe bidim nûçegihanê me Sebrî Fexrî ji bajarê Qamişlo wê tevlî me bibe ji bo ku bizanibin rewş li bajarê Qamişlo û navçeyên din çawa ye wê zanyariyên zêdetir di vê derbarê de bide me. Sebrî dê me cem te hevdema te baş be. Rewş li bajarê Qamişlo û deverên din yên Kurdî çawa ye? Rewşa elektrîkê, rewşa nan, rewşa avê çawa ye? Eger tu zanyariyan di vê derbarê de bidî me kerem bike. Dem baş. Wekû ku hûn zanin di vê dema havînê û pileyên germê gelekî bilind bûne, welatî zehmetiyek pir mezin dikişînin di vê demê de ji ber ku elektrîka niştîmanî gelekî kêm tê, nexasim taxin hene ew carekê dibêjin li gor welatiyên wê taxa dibêjin dibê elektrîk li cem me bi carekê nayê, hin tax hene hinekî ji taxin dî baştir in. Lê ev germa ku gelekî bi ser deverê de hatiye havîn e, heyva Temmûzê ye. Germ li vê de gelekî dijwar e. Welatî gelek zehmetiyê dibînin. Ev bê kehrebe, av jî her wiha gelek taxa av jî gelekî bi zehmetî tê peydakirin. Hinek welatî heta sibehê şiyar dimînin ji ber ku Berê sibehê av li taxên Watê ew neçar mînin ku şiyar bimînin ji bo karibin ji xwe re hinek av dabîn bikin. Bi rastî rewş bi tevahî hinekî zehmet e deverên ku deverê me tê de derbas dibin. Her wiha bihabûna kel û pelan beramber ev bihabûna ku bi dolar biha bûye zehmetîk pir mezin çêbûye hemû tişt nirxê wê biha bûye welatî bi zehmetî jiyana xwe derbas dikin. Ev bihabûna dolar bandorek pir xerab li ser hemû tiştî hiştiye di deverê me de. Ev welatî neçar in ku debara jiyana xwe bi zehmetîke pir mezin bibûrînin di vê qonaxa zehmet de. Sebrî, niha te jî te ameje kir. Em bêjin rewşa avê me bêhtir li ser rewşa avê rawestin ji ber ku niha krîza avê li bajarê Hesekê heye. Niha bi awayekî demkî yan jî em bêjin bi awayekî destpêkê îdî av her serê çend rojan wê ji bo xelkê bajarê Hesekê were peydakirin. Li bajarê Qamişlo Krîza avê hindekî çêtir e, wekû te got li çend taxan av peyda nabe. Ew taxên ku av lê peyda nabe çi tax in û her serê çend rojan av tê berdan ji wan re? Bi giştî rewşa avê li bajarê Qamişlo ew jî ne gelekî baş e lê ji Hesekê baştir e. Piraniya taxan rokê erê yekê na ew wekû bi dorê çêbûye. Roja ku ev tax dora wê bi wê av were roja dî taxik dî ye, roja dî taxik dî ye. Her rokê erê dike dora taxekê lê ew roja ku ew taxa dora wê bi ew jî bi zehmetî tê tabînkirin heta berê sibê xelk şiyar dimînin ji bo ku ji xwe re karibin ava xwe dagirin ji bo roja dî. Her wiha taxên çê heye wek taxên nêzîkî taxa Sîlahî, taxa Wista li nava bazarê li sûkê. Ew gelekî li wê derê rewşa avê xerab e bêtir ji va taxê dî hinek tax baş in ew av berdewam ji av tê li bajarê Qamişlo lê çend tax hene bi rastî ew welatiyê wê wan taxa zehmetiyek pir mezin dibînin wek ku me ev taxê me gotin ew hinekî kêşa avê li cem wana berdewam e ev çend sal in ev tax Di zehmetiya avê ew dikişînin bi zorê ava xwe dabîn dikin yan ji sîtêran dikirin. Roja dora way avê bi gelekî kêm tê, saetekê di duwa saet berê sibehê ji war tê ew jî ku elektrîk nebe dîsa nikarin ji xwe re dagirin avê. Bi giştî çend xene zehmetî pir mezin dibînin li dabînkirina avê. Baş e, wekû di destpêkê cî me ameje pê kir, roj bi roj rewşa Rojavayê Kurdistanê li hemû navçeyan xirabtir û zehmettir dibe. Hem krîza avê, hem krîza elektrîkê, hem nan, giranbûna kel û pelan, pêdewistiyên jiyanê yên sereke. Eger em behsa tevgera bazarê bikin, Sebrî, Tevgera bazarê di van roja de çawa ye, kirîn û firotin heye, kel û pelên ku peyda dibin yan jî em bêjin kerestên xwarinê yên sereke yên ku kêm bûne, nirxê wan çawa ye eger di vê derbarê de jî ti zanyariyan bide me. Rewşa bazarê bi giştî tevger heye ji ber ku havîn e, wextê mûsim e, hinekî tevger çêdibe, xelkên gunda tên bajêr, Pêwistiyên xwe dikirin, çûn û hatin çêdibe lê ew bihabûna pir mezin ew zehmetiyê ji welatiya çêdike ku gelek xelk hene nikarin pêwistiyê xwe wekû ku dixwazin dabîn bikin an hinek hene kesên ku meaşekî wa heye ew meaş jî têra tiştekî nake heftîkê ew meaş nikare wana pê xwe pê bixedînin. Bi giştî rewşa bazarê ne wek salên berê bi xurtî tevger heye. Lê tevlî wî awayî jî havînî bêtir li vê derê çûn û hatin tevger heye. Hinekî tiştê şînkayî ê deverê hene, ê bexçeyên ê devera me ê xwecihî ew jî kêm in. Hinekî erzanî di wan de şînkayî heye li gor dema zivistanê. Lê wekî din hemû tişt biha ye, cil û berg, pêwistiyên rojane, rewşek pir zehmet ji ser welatiyan de hatiye. Ev havînî tenê hinekî çînkayî tiştên ê deverê ew tenê erzanî hinekî tên. Yanî bi tenê giranbûn bi ser kel û pelan û pêdewistiyên jiyanê yan jî keresên xwarinê yên sereke heye yan êdî Kerestin hene ku nayên peydakirin yan jî kêm in, eger em behsa derman bikin yan jî hin madeyên din. Bi giştî ew kêmbûna mezin çênebûyî hê lê bêtir derman hinekî gelek cûrên derman e dikare bêje Kêm bûne an divê tu gelekî bigere heyatê li seydelîkê peyda bike. Lê hinekî de kêmbûn çêbûye ji aliyê dermana dê lê wekî din tiştên dî peyda dibin ew qutbûna ew nebûna zêde ya kelûpelan kereset tiştan hê ew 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 krîza mezin çênebûye lê bêtir aliyê dermana di hinek gelek Derman hinek pê peyda nabin nava bazarê. Belê gelek spas ji bo nûçekanê me Sebrî Fexrî ji bajarê Qamişlo tê li gel me bû zor spas li ser zanyariyên ku te dane me. Temaşevanên birêz em ê her li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ya xirab rawestin wekû di destpêkê de min got roj bi roj rewşa Rojavayê Kurdistanê ji hemû riwan ve ber bi xirabûnê ve diçe xelk bi zehmetî debara jiyana xwe dikin. Her wiha em ê li ser hewla rêveberiya PYD'ê ji bo Em em bêjin firotina genim ji bo rejîma Esed jî em ê li ser rawestin ji bo hinardekirina genimên ku li Rojavayê Kurdistanê ne werin veguhestin werin firotin ji bo rejîma Esed. Bila ez vê mijarê li gel mêvanê xwe birêz Sidîq Şirnexî siyasetmedar gotobêj bikim. Birêz hevdema te baş be. Krîza avê, krîza nan, krîza elektrîkê li Rojavayê Kurdistanê peyda bûye. Roj bi roj rewş xirabtir û zehmettir dibe, xelk bi zehmetî debara jiyana xwe dikin. Ev krîzên ku rû li Rojavayê Kurdistanê kirine di dema niha de armancê çi ye li gorî şiroveya te? Belê ez berî te we rapora we de û te jî û hevalên xwe we anî ziman. Baweriya min de îro roj sê tişt sê tişt hene em dihêje em ser bisekinin. Yek jî jê av. Ya dî nan û a dîtir elektrîk yan kehrebe. Ev her sê tiştê he tiştin sereke ne ku jiyan pê bimeşê li her cihekî li her welatê. Ew tiştên ha jî bi gumana min de heger îdarek xwestiba hel bike û vê îdarê xwestiba em bêjin jê re Çare bibîne, wê dikarîbû bibîne baweriya min de. Yanî wextê xwe bibînin dewlet, xwe bibînin rojê pêş de divê îdare bikin dikarîbûn çare bikin. Mesel ez ê werim yek bi yek. Mesela kehrebê, mesela elektrîkê me yanî cem me meheta xazî heye li Qamişlo ye, ew meheta bi xazî li Qamişlo kehrebe berê dida heta Hesça mihefaza Hesçça û hinek jê dida geha mihefaza Reqa jî bilav dikir. Ev miheta ha çima wê bisekinînin û dîsa muhendisê Kurda hene û xaz heye û dikarin bi dolarê wa jî hene dikarin ale bi perê xwe jî aletê heger teslîh bin dikarin bikin. Ew mihetê bikin berî niha jî îhtîmal ser miheta sed nedikirin dikarîn wê çêkin. Ya di dua ez bêjim mesela genim. Mesela genim sê nuqta tê de hene. Yek jî jê kirîna genim, a dîtir hêrandina genim, a sisiya pêkanîna firna. Ya kirîna genim heta niha dewletê 190 000. Birêz Sidîq, bibore ez ê axaftina te birim. Em ê li ser firotina genim ji bo rejîma Esed rawestin. Lê em dixwazin niha behsa her sê krîzan bikin. Nebûna nan, kêmbûna ard, av, elektrîk te got bi mebest aliyên ku rêveberiya navçeyên kurdî dike tu çareseriyekê nabîne. Bi nerîna te ji ber çi van krîzan çareser nake? Armanca wê jê çi ye? Ez bêjim ber çi çik nake lê xwe nabîne wê wê îdara mentiqekê bike heta demek dirêj. Xwe xwediyê mentiqê nabîne. Yanî wek muteahid difikirin. Meselen weke nimûne Wê werin genim ji xelkê bikirin perê Sûrî wê dolar wê bifiroşin. Yek ya dîtir jî niha ev aşên me niha heşt sewmea hene li Cezîrê de. Heşt sewmea ne her yekê 100,000 ton di do jê derketine ji xizmetê netîca derbê şeş jê bi kar tên her yekê bêhtirî 100,000 ton 100,000 ton tehmûl dike yanî. Û her wiha sewameyê hesinî jî hene her yekê 10,000 ton tehmûl dike. Ev genim heye. Û întaca hebûna genim îsal li vê cezîra me de bêhtirî milyon her sal bêhtirî milyonek heta du milyon ton genim tê. Û ew genim jî hê heye. Lê heya niha ew genim çawa bûye? Heya niha 190,000, 190,000 ton, 190,000 ton dewletê kiriye û êdî tir maye xelkê li cem xwe hêliştiye. Qismek jê bûye sê Par hinek dewletê kiriye, hinek cem PYD kirîne û PYD mesîrê wê kar daniye kudrê û hinek jî xelkê nema diwêrin bifiroşin ji bona tovê xwe û ji bona jiyana xwe pê bikin. Ev kesê ha yanî îro roj dikarin bi eynî wext jî îro roj sê sê aşê mezin hene li Hesîca û Qamişlo û sê aşê yê xisûsiyê yê yê xas hene yê xelkê jî hene. Ev aşê he jî dikarin hêranê bikin. Û haceta xelkê jî ji ard haceta salinde 200,000 ton e, salê 200,000 ton e. Ê baş e birêz Sidîq, yanî dema ku birçîbûn û giranbûn li navçeyek kurdî dirûst dibe, ew aliyên ku rêveberiya wê navçeyê dike, bi nerîna te gihiştiye çi astekê heta ku rewş li wan navçeyan xirab dibe û aloz dibe û zehmet dibe? Baweriya me yek jê û ew xwe nabînin heta dawiyê mewcûd in. A di dua têkiliyê bi hevalê bi şirîkanê xwe re nakin. Ew şirîkanê me îro roj meclis e û şêwirdar in û ew jî weke wa dizanin tiştna. A sisiya jî canibê kar û feyda xisûsî difikirin û a çara îdara wa jî tinîne yanî ew kesê ku em bêjin pisporê ku profesyonêlê ku bikaribin va meseleyê ekonomî baş bin ew jî tinîne. Ye lê lê ew xwe tiştê he heqîqet hêsan e. Wextê hema bidin ber hev ev tiştê ji wa re tê û bikaribin baş bihêrin û baş bifiroşin. Niha zêde kirine ji pêncşembê pê de elesas her cihekî çend ton zêde kirine her aşekî da da binuximînin vê kêmasiya heyî mewcûd. Lê dîsa jî ne mesele di vê de mesele erzanbûna genim îro erzanbûna nan îro li cem me bihatir e ji wê şama ku em genim jê re dikin ya ku genim jê tune. Ji wê Helebê, ji wê Humsê, wê Helebê. Guh bidê de vê vên vên talanxweda heyî mewcûd metrê de. Baweriya min de îro roj evê îdara he ya av ya meselen avê ya avê em ma niha 200 200 200 û 300 sîtêr îro diçin petrolê dibine. Ji qatil jî re û dibinin ji dewletê me. Hinek sîtet nîne bikarin wê avê ji Fura ji Dijla me bibin, ji Furatê bibin, ji ji va bîrên heyê ortwaziyê çêkirine dora Qamişlo. Her em dizanê li gundên me de her gundekî bîrek û du bîr û sê bîr hebûn xelkê kola bûn ji bona avê erdê xwe av din. Baş e ew bîrê hem mewcûd in û ew motorê hem mewcûd in ez ê derxim û avê bibim ji xelka. Eger alî Heseke Hesika bê, eger alî Qamişlo bê, eger alî Va menatiqê dî ê ku bin destê her bin destê îdara zatî de. Di îdare nîne û naxwazin pera jî xerc bikin û naxwazin jî yanî yanî îro roj ez ez jî weke te dipirsim çima va tiştê hat dikin û dikarin helekî bidinê de lê ji bo xelk mijûl bibin xelk arz bin wextekî de jî Hikûmeta Sûrî demekî tarîxê de ezma çêdikirin û problemên çêkirin ji bo xelk bi nanê xwe bifikirê, bi ava xwe bifikirê, bi kehreba xwe bifikirê, nema êdî bi siyasetê bifikirê, nema Yanî li êdî bi gorî çekê li gorî nerîna te ev rewşa xirab ya ku niha Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe tiştekî pîlankirî ye? Ez bawer im, ez bawer im heger ne pîlankirî bê, yanî hela wê heye dikarin şirîkanê xwe bipirsin, hela wê heye mesan vî gelmî bi dolar bikirin û ji bedila ev perê heyî got niha mişk ez ma pera çêdikê û bihabûnê çêdikin ez ê tiştê xwe bi dolar bifiroşim. Niha li Tirkî wextê mentiqa Efrînê perê perê Sûrî rakirin perê Tirkî bi kar tînin ez mek hel kirin. Baş e ez jî ez ê bi dolarê kar bînim. Çima tu bi dolar kar nayînê? Madem tu dikarê tu ser du hidûd e, hidûdê Tirkiyê, hidûdê Iraqê, dolar tên tu dikarê bifiroşê tiştê xwe. Ez ê bi dolar hel bikim. Wê dewlet hingê mecbûr bî were bije xeyo ka were çima hûn emla min lexû dikin, çima emla min radikin ka ez ê bazara were bikim. Ev jî dixtek e li ser Baş e birê hikûmetê. Sidîq, tu dibêje rewşa xirab ya ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe pîlanek darêştî ye. Ji aliyê ku rêveberiya navçeyên Kurdî dike. Baş em ê bên ser xelkê deverê, xelkên Rojavayê Kurdistanê bi nerîna te bê dîtina çareseriyekê ji vê rewşa xirab re wê karibe rûbirûbûyê van krîzan bibe û derbas bike van krîzan ya na? Tu çawa tu li vê yekê dinare? Dibêjim, ez dibêjim însan nahêlê yanî birçî namire ji birça û ji têhna jî namirê. Wê bikaribe va krîza xwe xwe çîk bike, wê xwe ji bibûrîne ji vê krîza ha. Lê bes tu ji vê krîzê bûrî sibe krîzek dî wê çêbe, yek dî çêbin wê weke te gotî ya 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 be zebze û şînayî wê çêbe, sibe ya goşt çêbe, sibe wê ya jiyanên dî yanî ya riya wê çêbe. Yanî bunya bunya binegehî ya tehtî îro roj bunyek kevne tarifê diçê çûna wê çê nabê ev pere tên ev xewat tên tê welatê xwe ava bikê tê ekonomiya xwe tê serûber bikê. Ev krîzên ha îro roj xelas nabin. Yanî ya krîza kehrebê dikarin xelas bikin xelas nakin. Ez niha kehrebê nadim mentiqa Serêkaniyê, mentiqa hukmê Tirkî û hukmê Ereba heta avê ava Elokê nedine min. Te nas kir? Kehrebe ez karim bidim, kehrebe ji min e ez nadim. Çima ez ê xwe bihêlim muhtacî hikûme, kehreba sedê û tiştek eger hikûmet bidê kehreba îro roj rê nake ji te re, hikûmet jî yanî eynî ez ê wê tiştê bikim ew tişta hikûmet bi serê min dike. Hikûmet kehrebê ji te re rê nake, Muqabilê tişta te dixwazî. Ez jî kehrebeya Rimêlan eger çêbû û ez ê çêkim ez nadime mentiqa hikûmeta heymena Tirkî ser hey muqabilê ew jî weke gotî avê bidine me. Tiştin hene destê vê îdarê de muqayede bikin, tiştin hene bikaribin yek hemberî yekê bikin. Lê ez bawer im yanî ne gelek aqilmendiyek mezin e ku tu bikaribê miletê xwe derxê ji vê krîza nan û av û kehrebe û xeyrî wê xeyrî wê. Ev xelas bibin jî eger umûr neçûn serî wê niha siba tiştin dî jî çêbin. Wê sibin tiştin polîtîkî çêbin, tiştin dî ekonomî çêbin. Yanî îro gelo pirsa me ev ne mijûlayî ye xelkê mijûl dikin ji bona bi heyata xwe ya siyasî nefikirin, heyata xwe ya mujtemeî nefikirin, heyata xwe ya pêşxistinê nefikirin. Yanî ev tiştek e yanî nayê bîra te îro ev birçîbûna ha û tazîbûna ha û çîk dihêlê bi sedan xelk difikirin û dîsa ji wir jî baz dibin. Lê eynî wext de gelo ev erebê mihîzamê de niha îro 77,000 çuwal ereba dane ereba kevin de meşto. Ez ê va erebê ha dîsa vegerim reqa wa û vegerim ser erdê wa îro heye mewcûd ez ê bidime kurda ji xwe re ser wî erdî bijîn. 100,000 malbat îro aîle îro ser wî erdî dikarê biejî erdê ku ji kurda stane dane ereba. Ez ê vegerînim û ev 100,000 her aîlekî pênc bû ev bû nîv milyon însan min dikirine xwedî Mal û xanî û cih wiha. Çima ez pê nafikirim? Ji bo çi ev erebê tên îro milyon û nîvek erebê hiliştina riya wa derbas bin werne werne mentiqa me ne. Bi ser got tiştek tînin tê werê wa ereba bînê bixê ser dilê me de. Hem texîra demografî çêdibe hem jî hacatê îqtîsadî nayne. Baş e pêk bîne yanî. Ev gelo nayê bîra te? Dîsa ev jî muhaweleke ji bo derketina ê mayî jî nayê bîra te ji bo na siba ev asêtengiya ji bo însan welatê xwe nefikire. Em werin cem însanê ereb ê ku mistewtenatê erebî mewcûd in yê mentiqa Hîzam el Erebî ew gelo wê muanatê dikin? Em werin xeyo herin erebê Reqayê û erebê Dêrê û erebê gelo wê wê tiştî wê dibînin yanî? Ez guman im li wir ew delaliyê wa dikin. Niha ez ji te mîsalekî dibînim. Genimê mentiqa Helebê ma Helebê ev hevalên me yên nefta îdarê diçin ton 200 dolarî se'r danîne ji wan re li cem me ton 170 Yanî bi tenê armanca PYD'ê dema ku tu çareseriyekê ji van krîzan re nabîne çi elektrîk be çi av be çi nan be ku li şûna ku çareseriyekê ji kêmbûna ard li Rojavayê Kurdistanê bibîne Em bêjin dest bi hewla hinardekirina genimên ku wergirtiye ji bo rejîma Esed dike. Yanî bi tenê nameya wê ji xelkên Rojavayê Kurdistanê dixwaze wan mijûl bike, wan mijûlî jiyanê bike, wan dûrî warê siyasî bixîne. Ez dibêjim ev mijûlayî yek e û çêkirina asêtanga ji bo kesên dî yê yê xanîkî mayî yê tiştekî ma ew jî xaniyê xwe bifiroşê were bazdê xwe xelas ke ji mirinê yan herê Kurdistana Iraqê yan jî were Ewropa yan jî herê derekî yanî ma wê çi bê ji xeyrî wê yanî baş e ez wextê xelkê bi erdê ve girêdim ez xelkê bi welat ve girêdim ez ê tiştê bingehî ji wan re pêk bînim. Ez ê nan û av ya gelî camê re nan û av heta wextê digihê. Dixwaze navçeyên kurdî ji xelkên wê vala bike. Baş birêz Sedîq ji ber ku dema me têra me nake bi rastî hin pirsyarên min ê di hene dixwazim arasteyê te bikim. Di dema niha de tu jî dizanî û her kes dizane niha danûstandinên kurdî kurdî ji bo wî yekrêziya navmala kurdî aliyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd de berdewam in tên li yan jî di guftûgoyan de ne. Ev krîz wê çi bandorekê li van danûstandinan bike li gorî nerîna te? Heta çi radeyekê wê wê bandorê lê bike? Belê ez benî. Ev krîz, ev krîza ha ya milet dihêlê ev xelkê me yê meclisê cemahîrê wa, miletê wan e, ji wa re bijin ka xeyê va hûn danûstandin guftûgoya dikin ka we çi kir ji me re. Wê wa dûrî wa bikin. Di revandina zaroka û mişkila zaroka wê dîsa wê bêrê xêba zarokê me direvînin min xelkê me direvînin wa stanga dikin hê hê jî em amûdê hel kirin ka Efrîn hel nekirin ka dî hel ka hûn ê çi dikan dikin. Gumana min de ev jî ê ku dikê asê teng yanî de darika tê xê tekerê meşandina vê guftûgoya hede. Em guftûgoyê re ne û em dixwazin guftûgo herê serî. Lê ev kesê ku vê tiştê ha dikin, bi gumana me ew kes ka bi îradek cemî ye cem PYD'ê yan îrada hinek beşek ji wan e, ev kesê ha darika têxin tekerê meşandina ve guftûgoyê ha de. Bê guman em mecbûr in niha wextê hevalên me bi wan re rûnin wê bêjin yaxî ka çima hûn vê vê mişkilê hel nakin. Wê bêje xeyr wela yanî wê xelk ji me bipirsin wela hûn çima hel nakin em bêjin va em jî ji wan re dibêjin. Wê bêje ka we ji wan re got ka çi guh nedane we. Ev meselê ha qenaeta min de destek heye destek heye naxwaze ev guftugo herine serî destek heye naxwaze meclis em bêjin tiştê xwe pêk bîne destek heye heqîqet dijminê wa bi xwe wek PYD jî dijminê wa ye. Ev PYD ev kesên hay îro roj eger hev hev şirîkên me ne Divê li ser xwe bisekinîn yanî ev tiştê ha çima çêdibe? Ez em wek muwatin û tu jî her kes zanê ino ev xerabûnekî tîne. Baş e kî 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 sûde digire ji vê xerabûna ha? Hikûmeta Sûriye belkî Rûs in, Tirk in, ez te dibêjim Erebê şofînî ne ev sûde jê dibînin. Ev yekî wê miletekî dixwaze qey miletek bigihê wê dereca ev îdarê de dipirsim. Baş birêz Şirnexî. Birêz Şirnexî. Belê. Di demê ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê di krîzan de derbas dibe, di xirabtirîn rewş derbas dibin ku ev yekem car e rewş li Rojavayê Kurdistanê digihêje vê astê. Gelo xelkên Rojavayê Kurdistanê wê baweriya wan bi encamên dan û sandinê di navbera her du aliyên Kurdî de wê were? Bi taybetî ku heta niha tu çareseriyek ji rewşê re nehatiye dîtin. Û rewş roj bi roj xirabtir dibe. Tu çi li ser vê yekê dibêjî? Ez bênim ev rewş wê bigihê derekî. Ew derek yan jî girtiye û her yek wê vegerê mala xwe û kî îşê xwe wê tena xwe bike. Ez qest dikim Hereka Kurdî û PYD. Û yana jî wê wextê gihane derekê wê beracê ha divê bişkê. Ew beraca pêşiya islahê, pêşiya pêşketinê, pêşiya wed'ê wê divê bişkê. Eva ha ne tenê em dişkin. Heta niha em neketine wek meclis em neketine iqtîdarê de. Hereka Kurdî neketiye iqtîdarê de xelk jê bixwazin. Talî jî yek ji me bixwaze em ê bijîn xwe ava îdare û em jî werene em ê hemberî vê îdarê bisekinin. Em ê wilo bijîn. Lê gelo ev îdare bi xwe nafikire ino kî vê meselê dilehîzê? Ev pirs ji wan re divê bê kirin. Ev pirsa ha ino ew xetereke li ser hebûna we, ser wicûda we. Îro roj wextê ez birça zarokên min ji birça dimirin û dermanê wan tune û nanî şîrê zarokên min ez ê bijim tirka xwe werin me xelas kin ji vê. Ez ê bijim hikûmeta Sûrî werin me xelas kin. Ez ê bijim Emerîkana werin. Ez ê bijim Rûsa werin. Yanî de tu bi xwedê kî heger rewş li cem me Ferq neke ji Serêkaniyê û ferq neke ji ji te re bêjim menatiqê erebî tê de û yê yê ew çetê ha tê de ji Efrînê. Em ê em ê çi ferq em ê em ê çi bêjin ji xwe re? Divê ferq bike, divê ferqek wetenî hebe û ferqek ekonomî hebe, divê ferqek polîtîkî hebe, divê firoqatin hebin. Em em dikarin em dîfaa vê îdareyê bikin, em pê re bişuxulin, em em miletê xwe biparêzin. Yana wext ferq tune bike çawa miletê xwe qaneh bike in wela Ka were tu vê ser vê aloziya ha û zehmetiya ha were vê îdarê qebûl bike. Yanî mantiq qebûl nake. Zaten ey her yekî kurd xeyo di baş e niha tiştek hebû lo. Niha wextê her malekî kurd deh kîs ar deyne bidine mala wî bijine xeyo ji te re ardê te li xeyo bi xwedê av jî heye û ji xwe re tu nanê xwe çêke em nika ji te dîn. Mişkile hel kirin. Bêjine memela eva eva kehrebe çêdike li rimêlan. Kehrebê biselhînin û tiştek jê nabe. Ew milyarê dolarata ê cemayê heye. Ez ê 10 milyona bidime aletê xwe, ez ê biselhînim, ez ê kehrebê bidim. Wê dewlet mihtacî min be, ne ez ê mihtacî bim. Ez ê bêjim va bîrê ha xêr, ez ê bîrên hene, ez ê paqij kim, birewêjim, dîsa avê derxim tê de. Belê, Ez ê zor doxota spas. ber hikûmeta Tirkî bikim. Belê. Belê, gelek spas ji bo mêvanê me birêz Sidîq Şirnexî, siyasetmedar îro tu mêvanê me bû. Zor spas li ser axaftinên te û li ser amadebûna te. Alîgirên Perwîn Îbrahîm ku xwe ji bo Meclîsî Şe'b yê rejîma Sûriyê berbijêr kiriye, endamên sîxuriya rejîma Esed in. Basel Hokan ku bi Ebû Waîl tê naskirin, beriya niha serokê mefrezeya Emin Dewlê li bajarê Serê Kaniyê bû, li cem tevaya xelkê bajarê Serê Kaniyê naskiriye bi encamdana tawanan û eşkencekirina xelkê. Li şûna ku Basel Hokan were sizadan û dadgehkirin û rêgirî li Perwîn Îbrahîm li deverên di bin destê PYD'ê de were kirin, PYD kongirên rojnamevanî ji bo Perwîn Îbrahîm bi amadebûna Basel Hokan li dar dixe. Li gundewarê Rojhilatê Der'a teqînek rû da, di encam de jinek û du zarokên xwe hatin kuştin. Rewenga Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku li bajarokê Ummil Meyadîn li gundewarê Rojhilatê Der'a di encama teqîna otombêleke bombekirî de jinek û du zarokên xwe hatin kuştin. Her wiha ajokarê otombêlê jî ku birayê wî di ewlekariya leşkeriya rejîmê de ye, birîndar bû. Li gorî Rewengeha Navborî ku hejmara qurbaniyên teqîna mayînên çandî û terorkirinê Ji Hezîrana borî heta niha gehiştiye 375 kesan, 100 ji wan sivîl in û 11 jî zarok in. Belê temaşevanên birêz bi vî awahî em digihîjin dawiya nûçeyên xwe heta bûteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.